Piştî daxwaza Koalîsyona Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ji Amerîka bi bikaranîna êrîşên asmanî li ser xalên rêxistina Dewleta Îslamî DAIŞ li Sûriyê wek ku çawa li Iraqê bikar anîn, rejîma Esed nêzîkî 100 êrîşên asmanî kir li ser deverên DAIŞ lê û bi mezintirîn êrîş hat naskirin ji destpêka şoreşê ve. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan got ku firokên cengê ne kêmî 122 êrîş bi bermîlên teqemêniyê di nav wan de 43 êrîş li rojhilatê Bakurê Sûriye û 41 li Bakur û Başûrê Sûriye. Ramî Ebdurehman Rêvebirê Rewangehê diyar kir ku ev mezintirîn êrîş e ji destpêka buhara 2013 û bal kişand ku rejîma Sûriyê dixwaze bidê xuyakirin ji Amerîka re ku ew dikarê êrîşî dezgehên DAIŞê bike. Hin jêderên opozisyonê ji rojnameya El Heyat re gotibûn ku berpirsên Amerîkî ji serkirdeyên Artêşa Azad pirsyar kirine ser xalên DAIŞ destê xwe daniye li ser wan û encamên êrîşên Amerîkî li ser wan xalan. Wek nîşanekê li ser wî kongiriyê ku Hadî El Behra serokê koalîsyonê li dar xist û daxwaza wî bi zelalî bi êrîşkirina Amerîka ji DAIŞ re li Sûriyê wek ku çawa li Iraqê pêk anî. Hêjayê gotinê ye ku Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan tekez kir bi kuştina zêdetirî 31 endam û rêvebir ji rêxistina Dewleta Îslamî û gelek ji wan birîndar ketin. Di encama êrîşên rejîmê li ser Reqa ku ji 28 êrîşan li xwe girt. Her wiha li Dêrezorê jî pênc êrîş li ser DAIŞ hatin û du li bajarokê Ezaz li Helebê û sê êrîşên din li devera El Bab li rojhilatê Helebê. Ebdurehman xuya kir ku rejîm li DAIŞ dixe li wan deverên ku DAIŞ xwe tê de xurt û desthilat dibînê. Lê ew nêzîkî wan deveran nabe ku dewleta Îslamî şerê opozisyonê lê dike, ji bo dijminê wî lawaz bibe û tûşî şikestinê bê. Û amaje kir ku dema ku yek alî bi ser yê dît keve, rejîm êrîşa xwe dest pê dike. Bo programa Ark, Bahar Derwîş.